Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevan hêja yên Rehber TV. Êvara û bi xêr bê, Ramazana û mübarek bê. Îro 13 Adarê ya sala 2024 an roja çarşembê ye. Dîsa bi bernameyeke din a nêrîna rast em li hemberî we ne. Xwedê Teala bike nasîb îro mijarên ku der heqê rojeva welêt de ne û der heqê mijarên rojeyê rojeva derveyê welêt de ne em ê digel mêvanê xwe xeber bidin. Îşev Xwedê Teala bike nasîb di destpêkê de em ê li ser meseleya Xezeyê em ê dîsa xeber bidin. Li Xezeyê rewşa dawî çi ye? Alema Îslamê çawa bi çi awayî xwedîtî li Xezeyê dikî yan jî dixwazê bike lê nikare bike. Îdarevan alema Îslamê çi dikin, helwesta wan çi ye? Xisûsî em ê li ser vê mijarê bisekinin wekî dî jî malûmî we ye li welêt pêvajoya hilbijartinên mehelî dest pê kiriye. Em ê derheqê wê de xeber bidin. Zimanê ku di xebatên hilbijartinê de tên bikaranîn çawa ye, divê çawa bê. Wekî dîtir em ê bêjin nijadperestiya ku her ku diçê zêde dibe û çend heb mijarên bi vî awayî em ê digel mêvanê xwe yê li stûdyoyê em ê xeber bidin. Mêvanê me îşev yê stûdyoyê Birêz Mehmûd Emînoglî endamê Lijneya Îdareya Giştî yê Hudaparê ye. Bernameya nêrîna rast dest pê dike. Birêz Mehmûd Emînoglî bûn bi xêr hatin, serçave re hatin. Nav xêre de be. Hûn baş in, selamet mamoste inşallah. Ser xêre be bernama me inşallah. Xwedê ji waz bê. Birêz Mehmûd Emînoglî ez dixwazim di destpêkê de ji Xezeyê dest pê bikim. Weke ku cenabê we jî dizanê va bû 159 roj zêdetirî pênc mehan li Xezzê ji teref rejîma teror û siyonîst ve qetlîam û wehşeteke gelekî mezin tê kirin. Di êrîşên ku ev bû zêdetirî pênc mehan li ber cavê dinyayê tên kirin, di vê qetlîama ku tên kirin de zêdetirî 101,000 Filistînî hatin şehîdkirin ku exlebê wa zarok û pîrek in. Û dîsa di van qetlîaman de zêdetirî 73,000 kes birîndar bûn. Exlebê wa ekserê wan jî pîrek û zarok in dîsa. Dema ku em li dinyayê û li alema Îslamê dinêrin, em mêze dikin xelk daketiye kolana, xwedîtî li Xezzeyê dike. Lê tiştê balkêş ew e, tiştê ku însan meraq dike ew e îdarevanên welatên Îslamê yên mîna zê bêjim Tirkiye, Siûd û çend welatên din ên bi vî awê yên Ereban, lîderên wan. Digel ku pênc meh ji ser vê qetlîamê derbas bûye jî, Ya we çima hê gaveke berbiçav navêtine ji bona ku ev qetlîam bê sekinandin, ji bo rejîma terorê bê sekinandin, çima gaveke berbiçav navêjin yan jî nikarin bavêjin biya we? Bele. Bismillahirrahmanirrahim. Di serî de li temaşevanê xwe selava dikim. Ev meha Remezanê li alema Îslamê, li gelê me û ji li xelkê Xezzeyê, Filistînê, li mucahîdên Filistînê bimbarek bû, pîroz be, bibe wesîla serkeftina ehlê îmanê û mucahidê Îslamê. Belê yanî wek tiştê ku we jî çawa ku îzah kir 159 roja Müslümanê Filistînê Xezzeyê di bin bombayê Siyonîsta da tên qetilkirin. Lê belê ji aliyekî dunyayê, xelqê dunyayê, ehlê bi ijdan, însanê Müslüman, însanê xîretkêş, însanê ku hê di dilê wan de rehm û ijdan heye, li kolana, li meydana berxwedana xwe didin, dengê xwe bilind dikin, li qarşî vê zulmê, li qarşî vê tehdê muheqeq tiştê ku ji destê wan tê, bi qanda ku bi karbûna wan dertên kolana dengê xwe bilind dikin. Lê belê ji aliyê lîderê dunyayê, serokê dunyayê ve dibê jî tiştekî wisa bandor bide li ser Îsraîl û Amerîka li ser vê zulmê ku bide sekinandin ji vî awayî de awê ku dilê însaniyetê dixwaze bi kar nayê anîn. Baxisûs Alema Îslamê çavê Mislimana li alema Îslamê ye. Li serokê alema Îslamê ne ku divên ev zulma wehşeta di nava erdê Îslamê de ev zulm û wehşeta ku li sebiya tê kirin, li pîreka tê kirin, li mezlûma tê kirin, qetlîama ku tê kirin, wehşeta ku tê kirin Yani dema ku heftê cotmehê dest pê kir, însan wisa hêvî dikirin ku ew alema Îslamê ew ê ji ber viya dengê xwe bilind bikin. Xelkê Müslüman, miletê Müslüman li kolana ji aliyê. Terefgiriya Müslümana, piştgiriya Müslümana dengê xwe bilind dikin. Feqet lîderê dewletê Müslümana, serokê dewletê Müslümana ji vê awe de ne xîretekî li wan dixe û ne jî ji vî awayî de ewka wan heye. Yani miradekî wan heye ku bidin sekinandin. Ba xusûs dîqat ev ê cihê balkêş Îran e, Tirkiye, Siûdiye û Birleşik Arap Emirlikleri ku ca divên Emirtiya Îmarata Ereba li wê derê vana di nava dewletê İslamê de navê wan pêş in. Heçî Siûdî, dewleta Siûdî di kêf û zewqê de ji xwe re tiştê ku daniye ber xwe, bernamekî daniye ber xwe, gaya wan, meqseda wan ew İslamiyeta ku bi şeklen de jî mabe, wê navê İslamiyetê bi şeklî be jî rake, bike layıqlix. Çavê wan wê rêyê ye, li ser viya dixebitin, ba xusûs Muhammed bin Selman dibê ez ê bibim Atatürkê duyemî ji xelkê Siûdî re, ez ê jî bibim weka wî, ez ê vê xelkê Siûdî bere bere bikim li ser Nêrîna layıqlixê ez ê wan bi vir da bikişînim. Ji bo viya ji wan re xelkê Siûdî re temamîle zewq û kêf û ewkê leysikê dîne dide ber wan, ev ya bi wan dide pêşkêşî wan dike. Ji bo ku wan ji riya ku aîdê Îslamê ne, aîdê ku ew rêya ku wan girêdayê Îslamê dike, ji bo ku wan xeta bibirîne li ser viya xisûsî dixebite. Emîret, Îmarat, Heçî Îmarat jî temamîle destê wan û Îsraîl di destê hevdû de ne, di pişt perdê de naxwazin xelkê Misliman û Mucahîdê Îslamê û xelkê ku berxwedana li qarşê Siyonîsta din ew Mislimanê wê derê naxwazin serkevin. Li wê derê dimîne Tirkiye. Tirkiye heçî li aliyê Bi deng bilindkirinê re ji aliyê xeberdanê re dengî wî dertê. Li dunya li qarşî dunyayê jî xeber dide, li qarşî Siyonîsta jî dengê xwe bilind dike. Feqet ji aliyê têkilîkê eskerî bike xwe pêş ve nade. Mamoste ez di vir de dixwazim bikim navbirê musada û hebî. Tamam di warê leşkerî de mudaxalek ji destê Tirkiyeyê nayê. Ev na rastiyeke li ber çava ye. Lê weke ku cenabê we jî dizanî va bo pênc meha zêdetir ev qetlîam jî ji teref rejîma terorê ve li ser axa Gazê û li ser wan axên din ên îşxalkirî yê Filistînê qetlîameke pir mezin tê kirin. Di vê pêvajoyê de Tirkiye ne têkiliyê xwe dîplomatîk, ne têkiliyên xwe siyasî yekî ji wa qut nekir bi rejîma terorê re. Ev jî ne bes bû, dema ku em li wan daneyên ku ji teref rayedarên eleqedar ên Tirkiyê ve hatine dayîn mêze dikin, di van pênc mehên dawî de îxracata Tirkiyê derketiye asta herî zêde. Di van van pênc mehên herî dawî de ji fêkiya bigire, ji cil û berga bigire, tiştên leşkerî bigire, çi bê bîra we îxracata wan derketiye asteke herî zêde. Gelo meriv vê yekê meraq dikî, temaşevan jî meraq dikin. Gelo Tirkiye ne xwedî hêz û quwete ku vê îxracê îxracatê qut bike? Meriv vê meraq dike. Biya we meriv divê vê yekê çawa binirxîne? Wala Tirkiye di vê awayî de ji serî de rojak ewil de me gotiye tiştê ku Tirkiye dike ji ser navê Îslamê re tiştekî pir eyb e. Li ser navê însaniyetê rûreşî rûreşiyekî ye. Lê belê ji vî awayî de Tirkiye awê ku dilê me dixwaze bî tulî wî hereketê navêje, wî gavî navêje. Dibê jî ji aliyê siyasî de têkiliyê wî û Îsraîl bi hev re nemaye. Yani li wî awayî belê ewka wan tiştê ku meriv bêje meriv li hevdu îftira neke. Feqet ji aliyê îqtîsadî ve, ji aliyê aboriyê de, îxracatê de, îtxalatê de tiştê ku ji vira diçe wê derê Îsraîl xwey dike heqeten ji Tirkiyê re rûreşîka pir mezin e, ji xelqê wî re rûreşîka pir mezin e û ji Bazirganê wî re rûreşîka pir mezin e. Li dinyayê îro ev zulm û wehşeta ku li wê derê dibe, ev qetlîama ku li wê derê li ber çavê dinyayê, însanê ku xîreta însaniyetê pê re hebe viya tehemil nake, qebûl nake. Însan diçin ji bo viya protesto bikin, welew ku xaçî be jî, welew ku xaçperest be jî dîsa li ber viya tehemil nake, diçe xwe agir davêje bedena xwe. Li ji bo ku viya protesto bike. Îca ev ê ku di nava dewleta Îslamê de, dewleta ku xelqê wî misliman in û pirê wî ku dibêjin ji sedî notî wî, not û nehî wî dibêjin misliman in, di nava vê dewletekî ku xelqê wî misliman de ev rûreşî hebe, ev ya heqeten nayê qebûlkirin. Ji vî awayî de. Bi rastî Tirkiye ev ê ku dewletê îdare dikin, ev ê ku hikûmetê îdare dikin heta îro beyanatkî wisa fesîh ku însana tetmîn bikin ji vî awayî de nedane. Yanî vî di vî awayî de dilê însaniyetê dişewitînin û dilê Mislimana dişewitînin û Mislimanê wê derê ji birçîna tên kuştinê, ji birçîna dimirin, evê ku ji qetlîamê sax mane di bin xelayê de mane, nan û avê wan tune, xorina wan tune, ji birçîna ku dimirin, ji aliyê dinê ka tu dişînî ji neyarê wan re, wan xweyî dikî sebze û meyve û fêkî û enwayê çeşîd cil û lîbas û her tiştê wan tu ji vira temîn dikî dişînî, ev ya yanî Ti îzahat kî viya qebûl nake, ti dînekî viya qebûl nake, ti ijdan viya qebûl nake û em jî qebûl nakin ji roja ewil de me ji Tirkiye re gotiye ev viya nayê qebûlkirin tiştê ku hûn dikin gere rojekî pêştir hûn vê tiştê ku hûn dikin bidin sekinandin viya eyb û şerma yanî indî li ser navê îslamiyetê em nabêjin ev ê ku bêje însan im nikare vê muameleyê bike. Yanî em li vîdeoyê xelkê Filistînê dinêrin, xelkê Filistînê, zarokê Filistînê wan alîkariyê ku bi pakêta, bi paraşûta ji teyara davêjin, ew paraşûtê wan ku venabin bi ser xelkê de dikevin, di binê wan ewka de di wan pakêta de dipelçiqin. Ji bo ku gezekî nan temîn bikin, ewqa dikevin halekî perîşan. Wan tiştê ku ji pakêta rijiyana erdê, meqarneyê erdê diçin didin ev du. Birinciyê ku rijiyana erdê diçin ev du. Giyayê ku li wan dera hêşîn dibin diçin wan giyaya diçinînin, dikelînin ji bo ku zikê xwe jê têr bikin. Yanî van meha Remezanê, van roja van rojiya hanê ku em birçî dimînin serê sibê heta bere em dibêjin ca hema saeta ku mela azan bide em fireke av bixwin ya jî em loqekî nan bixwin em tehemil nakin. Ê wan ne fitariya wan heye, ne paşîva wan heye, ne xorina wan heye, ne vexorina wan heye, ne cî û livînê wan heye. Yani ev pênc meh û nîv e di vê rezaletiyê, di vê perîşaniya ku Siyonîst û Amerîka li ser wan dewam dike û ev ê ku ji xwe re bêje ez Misliman im, çawa ji ve li qarşî vê vê zulmê, li hemberê vê zulmê hem dengê xwe neke û hem jî here ji neyarê wan re alîkarî bike. Welewkî bi perê xwe be. Welewkî bi nizanim ji aliyê dinyayê ve hinkî tiştê qîmet jî jê re hebe. Welewkî di dinyayê de ev ya ji te re bibe sebebê wesîla dîplomasiyê jî. Ev ya nayê qebûlkirin. Bi ti şeklî nayê qebûlkirin. A rastî em viya rexne dikin û em viya jî şermezar dikin ev ê ku di vê xêzmetê de ye, di vî karî de ji serokê dewletê bigire, ji yetkîliyê hikûmetê bigire û evê xisûsî tîcaretê dikin, bazirganiyê dikin, ji wan hemiya em wan teva şermezar dikin, em wan hewaleyê Xweda dikin. Mala tava ji bo nirxandina te birêz Mehmûd Emînoglû ez dixwazim vê kê jî bînim bîran dema ku cenabê we axivî çend tişt hatin bîra min ez qal bikim ew ê bê bîra we jî va bû pênc meh û nîv zêdetir dema ku ev qetlîam dest pê kir rayedarên dewletê û hikûmetê tim û tim Vê gotinê ji ser zimanê xwe kêm nekirin. Xezze xeta me ya sor e. Vê gotinê her tim zikir kirin, anîn ziman, lê ji alîkî ve jî ev kirin tên kirin. Dema ku meriv va her dike bidê ber hev muqayese bikî, gelo meriv karî tabloka çawa derênî holê? Ji alîkî ve qetlîam tê kirin, îxracat Tê kirin, digel qetlîama ku tê kirin, win ez bêjim fêkî dişênin, cil û berga dişênin, tişê çekan dişênin û parçeyên bi viya wê dişênin ji qetlîamê re ji alîkî din ve jî win dibêjin Xezze xeta me ya sor e. Meriv karê vê yekê çawa binirxînî? Yanî ji Xezzeyê pêştir behsa Qudusê digotin Qudus xeta me yê sor e, yalniz ev ya gere însan ji bîra nekin îro xelqê me yê misliman Ev ê pişkê xîreta însaniyetê pê re mabe, wijdanê însaniyetê pê re mabe. Ev ê ku îman, zerreyê misqalê îman pê re mabe, ji bo Qudusê gere gayekî wî hebe. Li ser Qudsa Şerîf, li ser Mescîd-û Eqsa ku erda mibarek e ji bo mislimana û ji bo temamê însaniyetê jî destkirina wan, dest zeftkirina wan ji teref mislimana huzûr û xweşî û şahî ye. Îlla her kes jî di tarîxê de, di dîrokê de Îdaret, îdarevantiya Mislimana li wê derê dîtiye ku ew der bi destê Mislimana de be, Misliman wê derê ji her kesî re bi edalet. Hereket kirine, bi edalet li ser wan hukm kirine. Li kesî zulmê nekirine. Çi dema ku ketiye destê Siyonîst de zulm û wehşet û û xweyn û xirar li wê derê kêm nebiye. Wextê ketiye destê xaçperest de jî dîsa di tarîxê de wisa biye. Ji ber vê gere tarîxa Mislimana de Misliman ti carî ji zêhna xwe ew ka ehemmiyeta Qudsê ji bîra nekin. Her daîm û her daîm û her daîm gere di zêhna Mislimana de be ku Qudus erda muqeddes e, erda Îslam e, îro di bin piyê Siyonîsta de, di bin piyê Xaçliya de, Xaçperesta de, îro ketiye di bin zulmê de ye, di bin wehşetê de ye. Îca Misliman ji ber ku vê erda pîroz, erda bimbarek ku Xwedê Teala wisa wesf kiriye gotiye erdan bimbarek e. Îca ji ber vêya ku ketiye destê Siyonîsta ji bo xelasiya wê li ser me teveka ferz e ku em micadele bikin, şer bikin, li ser wê tekoşîn bikin, li ser vê xebat bikin. Îca xebat ku ji destê me nayê, ev ê ku ji bo wî xebat dikin lazim e ji me re em piştek bidin wan, em ji wan destek bidin. Kî îro ber ji ber ji bo Qudsa pîroz îro şer dike û berxwedanê dide û vê şerî dewam dike? Xelkê Xezeyê îro li wê derê maye. Yanî li ber Tekoşîna avakir rizgarkirina Qudusê yek xelekê xelqekî tenê maye, xelqê Xezzeyê bi tenê maye. Îro dawiya qal'eya ku li ber Qudsa pîroz şer bide, dawiya qel'eyê Xezzeyê maye. Ku Xezze jî bikeve, ew ê qel'a me yê dawî jî ew ê bikeve. Îndî misliman bi sedsala belkî negihîjin Qudsê. Ji wê bonê Destekkirina, alîkarkirina xelkê Xezzeyê, micahidê Xezzeyê, micahidê El Qessam, micahidê Seriyeyê Qudus, navê wan ku dibêjin Berxwedana Îslamî topyekun ji xwe re wî navî xwe nav dikin, Berxwedana Îslamî ku destekkirina wî li ser hemû mislimana ferz e. Îca Tirkiye pêşvanê wan, îdarevanê wan, ev ê di hikûmetê de navê wan derbas dibe, ew ka wan quweta wan tê de derbas dibe, ew wana heqeten ji bo Qudsa pîroz gêrhev dildar bin, eger gerçekten ji bo Qudsa pîroz di dilê wan de miradekî hebe, Ya muhîm ew e, ya serî ew e ku ji xelkê Xezzeyê re îro yardim bikin, ji micahidê Xezzeyê re yardim bikin. Yardim îro yardim e. Tu îro yardim bikî ew ê te xizmetekî ji bo Mislimana kiriye, ji bo Qudsê kiriye. Tu îro yardim nekî demekî ji bo Qudsê dilê te de ew zîhniyet, ew niyet, ew tişt dilê te de tune ye loma tu nakî. Heqeten Xelkê Xezzê îro micadelekî, şerekî, pevçûnekî gelek mezin didin. Yanî li temamê hêz û quwetê super in li dinyayê li ber wan tevveka çengekê Misliman li wê derê ketine erdekî wisa biçûk û di wê de dor li wan hatiye zeftkirin lê belê teslîm nebûne û şerê xwe dewam dikin. Ewana îmana xwe nîşan didin. Ewana berxwedana xwe nîşan didin. Ewana girêdayiya xwe yê Qudsa pîroz nîşan didin. Girêdayê girêdayiya xwe nîşan didin ku ew li ser dînê Resûlê Ekrem şerê wan dewam e. Feqat ji xeyrî wan ev ê dervayê Xezzeyê Mislimanê ku li wê derê li ber çavê dinyayê vê qetlîamê dibînin, vê wehşetê dibînin, vê zulmê dibînin û deng ji wan dernayê û wisa her kes kimê xwe dibe ez serê xwe ragirim, ema bira ji vê meselê tişkî ji bira zerar kî ji min re dernê. Ewana hemî her yek ji me wela mesûlê ji duruma xwe ye, mesûlê ji sekina xwe ye. Ewana mesûlê ji sekina xwe bûn ku berxwedanê dest pê kirin û şer dikin û li wê derê zarok û ewlad û îyalê xwe tevî li wê derê dan kuştinê jî dîsa jî dev ji vê dawê bernedane. Dîsa jî şerê wan dewam dikin heta dawiya nefsa xwe nefesa xwe dawî jî şerê wan dewam e. Feqat Evê ku dervayê Xezzeyê, evê dervayê Refahê, evê ku dervayê Xan Yûnusê, evê dervayê xelkê Filîstînê ku li ber vê şerê wisa bêdeng dimînin, li ber vê şerê wisa xwe diqutifînin li ber Siyonîsta, li ber Amerîka ama bira tişkî ji me nekin û bira ji vê şerê ji me re zerarkî dernê evê ku wisa dibêjin. Wala yanî Xwedê Teala jî dibêje, Resûlê Ekrem jî dibêje hal û weziyeta wî Xwedê Teala sitar bike. Ji wan însanê ku di vê meselê de xîret li wan naxe, wijdan li wan naxe û dîn û îmanê wan di vê meselê de sakin dimîne, wan dide sekinandinê, bira ew însan ji roja qiyametê, ji roja axiretê jî bitirsin. Xwedê Teala me tevî li ser îman û Quranê bi xelqê Xezzeyê re, destê me bi xelqê Xezzeyê re me rake roja heşrê înşallah. Amîn. Amîn. Baş e mamoste ez dixwazim pirseke din bikim. Weke ku cenabê we dizanî Xezze ji alîkî ve meseleke îslamî ye, aqîdevî ye, ji alîkî ve jî meseleya însanî ye. Bi çi awayî? Ez ê bêjim me got mesela îslamî ye ji ber ku misilman in lazim e misilman seranser digel îdarevanê xwe lê xwedîtiyê bikin. Her çiqas îdarevanê welatê misilman xwedîtî ana bi şiklekî berbiçav lê nekin jî misilman welatên misilman ehl kesên ku misilman in daketin kolanan bertek û tepkiyê xwe nîşan dan, reaksiyoniyê xwe nîşan dan û wekî dî destekê xwe anîn ziman û hê jî tînin ziman. Li seranserê alema îslamê ev yek tê kirin. Û me got mesela însanî ye. Kesê ku ehlê wijdan bê piçka xîretê, însafê, wijdanê pê re hebî, li hember vê qetlîamê xwe ker û kor û lal nake. Dema ku em li Ewropayê dinêrin, kesên ku li Ewropayê dijîn dinêrin, bi heqeten jî di vê pêvajoyê de ji destpêkê heta aniha bi şiklekî herî xurt li meydanan ji bo Filistînê, ji bo Xezzê destekey xwe anîn ziman û rejîma terorê bi şiklekî herî tund şermezar kirin. Kesên gulwa welata dijîn, ne îdarevan, însanên ku li wê dirê dijîn. Lê tiştê balkêş ew e Ewqas welatên Ewropî hene, îdarevanê wa hene. Yek ji wan xwe jî destek neda mesela Xezeyê, li pişta Xezê nesekinî. Bîleksê vê yekê ji serî heta îro li pey rejîma terorê sekinî û bi balafiran ha ha destekê ji wan re dişênin. Meriv Vê yekê meraq dikê, dipirsê meriv ji xwe, gelo çima îdarevanên wan welatên ku qas ji xwe dibêjin em dergûşa medeniyetê ne, em dergûşa maf û heqê însanan e, çima xwedîtî li Xezê nakin û li ba rejîma terorê disekinin destekê didin? Belê. Yani wan evê ku dewletê Ewropa em dibêjin navê wan Batı Uygarlığı ku ser wisa tê navdar namdar in. Ji berê de yani xelqê Müslüman insanê Müslümanê ku xweşiûr in İslam bilinca wan İslamî ku wan re hebe fehm dikirin zanibûn ku ewana dirû ne. Ne li ser Mafê însaniyetê li ba wan ne mafê însanê ku em alema însaniyetê hemû temamê dinyayê ku em dibêjin însaniyet bi wê manê nabêjin. Însaniyet li ba wan xelqê Ewropa ne. Ji xeyrî xelqê Ewropa, ji xeyrî miletê Ewropa însanê dinêka ne însan in. Bi wî çavî ji xwe ew serokê Ewropa li vî meselê dinêrin. Ew mutefekkirê wan, ew pêşkêşê wan, Ev ê ku wê sîstemê çêkirine, bi vî çavî ji xwe li însaniyetê dinêrin. Ji vî awayî de zulm û qetlîama ku ji xeyrî yanî wehşetekî, qetlîamekî, zulmekî ji dervayê erdê Ewropa ku tê holê, tê rastê, ewana çavê xwe jê re digirin çunkî li ber çavê wan evana ne însan in, evana ne layîqê rehm û ijdaniyetê ne. Di tarîxê de jî em hemû zanin di tarîxa medeniyeta Ewropa ku em dibêjin li ser zulm û wehşet û talanê hatiye avakirin. Ciyê ku Ewropa lê ketinekê li wê derê qetlîam çêbiye, li wê derê xwîn hatiye rêtin, li wê derê talan çêbiye, li wê derê dizî çêbiye, li wê derê wehşet çêbiye. Yanî wexta ku dema Ewropa qanda 250 sal berê erdê Amerîka Li wê derê 500 sal berê di sala 1500 de ku dikevin erdê Amerîka li Amerîka wehş û wehşet û zulma ku li wê derê dikin di tarîxa dinyayê de nehatiye dîtin, nehatiye bihîstin. 70 milyon ew xelqê wê derê yerliyê wê derê ku ji wan re dibêjin Qizilderîlî, çermsorê wê derê 70 milyon ji yerliyê wê derê bi destê xelkê Ewropa hatiye kuştin. Bi leşkerê wan, xelkê leşkerê wan, bi xelkê bazirganê wan, bi destê evê cotkarê wan, bi destê fabrîkatorê wan, evê ku fabrîka li wê derê ava kirine, evê ku madena li wê derê tesîs kirine. Bi destê wan miletê xelkê ku li wê derê pêş bûne, ew burjuvaziyê wan li wê derê 70 milyon Qizilderî li wê derê dikujin. Dikevin erda Afrîkayê, Afrîkayê tevî talan dikin, talan yek û seranser ji hevdu dixînin. 35 milyon xelkê Ewropa ew însanê zencî ku ji wan re dibêjin, xelkê wê derê 35 milyon însan dikin kole ji wan dera bi di zincîra bi qeyda wan direvînin dibin Ewropayê fabrîkaya wan dişxulînin, dibin madena de, dibin di wan çîftlixê wan de cotkariyê bi wan dikin, wan dikin kole. Yanî koletiya ku di tarîxê de hatiye gotin sîstemekî. Ti dinyayê de, medeniyetê dinyayê de ti hevkî nehaniye rastê van Ewropaliyan in. Dikevin Avustralya, Avustralya seran serî talan dikin, xelkê wê derê, yerliyê wê derê ku dibêjin aborojîn ji wan re, aborojîna hemiya îmha dikin wê derê li ser erda wan rûdinin. Dikevin Hindistanê, Hindistanê seran ser talan dikin, xelkê Hindistanê ji xelayê tev dimirin, feqet îdarevanê ku ji Îngilîz çûne wê derê, medeniyeta Îngilîz ku dibêjin Ewropa çûne wê derê, ewan mal û serwetê wan tevvekî divin dikişînin Ewropayê. Ewropa li ser vî zihniyetê ava bûye. Yanî ji xeyrî Ewropalî ti kes însan tune. Li ba wan, li ber çavê wan ev ê ku Mislimanê ku di Xezzeyê de, di Filistînê de dijîn çavê wan de ne însan in. Bi vî çavî ji xwe li wan nanêrin. Ev di rûtî ji xwe me dizanibû. Di tarîxa wan de, di kultura wan de, çanda wan de ev ye heye ji xwe. Ev ya ji xwe em pê haydar bûn. Feqet mesela Xezzeyê îro temamê dinyayê nîşan da ku ewana dirû ne, Ewana ne li pey mafê însaniyetê ne. Edaleta ku dibêjin, mafê însaniyetê ku dibêjin ji wan tenê re ye. Ku ew li rastê bin, ku heqê û hiqûqê wan hebe, ew wê çaxê ji wan re maf û behsa mafê însaniyetê tê kirin. Bi xeyr ji vana ê ji xwe îro hebûna Îsraîl bi dewletê Ewropa ava bûye yanî. Ev ê ku dewleta Îsraîl ava kiriye Îngiltere ye. Ev ê ku îro Îsraîl diparêze Amerîka ye. Eger dewletê Ewropa Amerîka, Îngiltere, Fransa, Almanya îro ew desteka xwe, pişteka xwe ku nedin Îsraîl, Îsraîl bawer bikin di mehekî de li wê derê nikare bijî di van erda de. Ew xelkê Mislimanê wê derê ku bê desteka wan ve heqîqeten ev ya îro tiştê ku wehşeta ku tê serê Mislimana vê qetlîamê nikaribûn bikirina. Yani em tev melberçavê serê xwe dî pey heftê cotmehê dedî dewelê Ewropa tev ketin rêzê serokê wan, başbakanê wan, cumhurbaşkanê wan tev ketin rêzê bazan çûn serokê İsrail teve hemêz kirin. Yek bi yek çûn hemêz kirin. Ev ê Fransayê çûn, ê Almanya çûn, ê İngiltere çûn, ê Amerîka çûn. Tev çûn piştekê didan wan. Yani hebûna İsrail Ji wan re tiştekî muhîm e. Çima tiştekî muhîm e? Çunkî heta Îsraîl hebe ew zanin ku ew misliman pişta xwe rast nekin. Di nava misliman de ev fitne û fesadî û pevçûn û û belabûna alema Îslamê ew ê ti carî neqede. Ji wê bûnê tedî Joe Biden serokê Amerîka jî viya got, got ku Îsraîl tune biya Me Îsraîlekî gere me ava bikira ku îro Îsraîl tune biya. Ji wan re Îsraîl qereqolekî li pêş e. Di nava erda Îslamê, di singa Îslamê de xançerek çêk danîne. Ew xançer heta di singa Îslamê de kutandî be, ewana jî muheqeq ji xwe re li memleketê xwe ew ê ji xwe re eseh rûnê. Wisa zen dikin, wisa qebûl dikin. Ji bo vê yekê ji wan re hebûna Îsraîl Ji bo alema Îslamê ku ji hevdu bela wela bin, ji bo ku zulm û qetlîam ji nava Mislimanan kêm nebe, ji bo ku Misliman pişta xwe rast nekin, ji bo ku medeniyeta Îslamê carek din bi ser xwe nê, bi hêşê xwe nê, ji wan re hebûna Îsraîl muhîm e heta dibêje ew ê destek bidin yekê. Hem di rûreş in, hem xaîn in û hem jî neyarê însaniyetê ne lewra. Baş e mamoste, we got wextê ev operasyona Tofana Aqsayê di heftê Cotmehê de dest pê kir, Ji dewletên Ewropayê serokên mîna dewletên Amerîka, Fransa, Almanya yek bi yek çûn piştgiriyê xwe ji bona rejîma terorê ya îşxalê anîn ziman. Heta hinek ji wan çendîn caran çûne wê dirê. Bicar heger bê bîra we dema ku di sala 2015an de li Fransayê li paytexta Fransayê li Parîsê li hember li dijî kovareke ku bi karîkaturên ku xêz dikir heqaret li pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dikir çalakiyek hat lidarxistin. Di wê çalakiyê de çend heb hatin kuştin. Ji ber vê bûyerê heker bê bîra we nêzî Serokê pêncih dewletan li Parîsê kom bûn û qaşo li dijî terorê meşeke li dar xistin. Ji bo wan kesên ku hatin kuştin. Nêzî pêncih serokên dewletan. Vêca dema ku meriv wê bûyerê û bûyere anha bide ber hev, meriv karî vê yekê çawa binirxîne? Mesela dema ku em li wê dîrokê dinêrin, Serokê hinek welatên misilmanan jî beşdarî wê meşê bûbûn. Yên mîna zê bêjim Tirkiye û çend kesên dîtir. Meriv meraq dike gelo ew helwesta ku ji bona wê çalakiyê hat nîşandan çima ji bona sû 1000 însanên ku di nav de zarok û pîrek hene û tev sivîl in hatine şehîdkirin, hatine qetilkirin. Çima ev îdarevanê van dewletên Ewropayê nîşan nadin? Ev cihê pirsê, cihê meraqê ye. Belê, belê. Ji ber çi ez pirsim hinek kes hê jî. Radibin dibêjin dewletên Ewropayê dergûşa medeniyetê ne, navenda maf û heqên însanan e. Hêviya xwe bi wan ve girêdin. Dema ku meriv van xalan li ber çavan bigirê, meriv dikarê çawa binirxînî vê tabloyê? Yanî ew 12 hev însan li wê dergiyê de ku dihatin kuştin, ewana heqareta ku li Resûlê Ekrem kiribûn, Dehev Mislimanê xîretkêş ji ber xwe de vê ewkê heqaretê qebûl nekirin û xwe feda kirin di wê oxira ji bo şerefa Resûlê Ekrem çûn ewanê ku wê heqaretê dikirin wan ji ortê rakirin. Ewropa, xelkê Ewropa, miletê dewêlê serokê dewletê Ewropa tabi ji bo viya wişta çalakiyekî hanîn rastê gotin ava di di nava Ewropa da dengê terorê bilind dibe. Bi vî awayî di temamê dewelê dinyayê evê ku wisa navê wan pêşin bazdan çûn em herin destek bidin wan wal wan tade biye zulm biye. Naxêr, yanî em a rastî ji xwe tiştê ku li wê derê hatibû rastê ewana li ser navê hurriyeta fikriyatê zulm û tade li misilmana kirin. Li heqaret li şerefa Resûlê Ekrem dikirin. Ev ya lazim bû ku hemû temamê dinyayê mislimanê dinyayê li ber viya dengê xwe bilind bikirina. Feqat mislimanê dinyayê çawa ku me got di meseleyê din de di mijarê din de çawa kimê teresiyê ku dane Serê xwe xwe kirine wê zilletê, rezîltiyê, vana dehev gêncê ku wisa xîretkêş bûn, vê zilletê qebûl nekirin, çû li qarşî wê evê ku vê heqaretê kirine, dengê xwe bilind kirin û xwe feda kirin jê re. Ev ya ne teror e. Yanî bi çavê însaniyetê jî binêrî, bi çavê îslamiyetê jî binêrî, tiştê ku wan gênca haniye rastê, ev ya bi navê teroriyê nayê namdarkirin, navdarkirin. Tiştê ku ez dixwazim bipirsim ev e, Nêzî 50 welatên serokên 50 welatan ji bona vê bûyerê daketin meydanan û dengê xwe derxistin. Lê îro sû yek hezar zêdetirî sû yek hezar însan hatine şehîdkirin dengê xwe nakin. Ay nûse yanî qaskî berê jî di mesela de nêlika de jî me behs kir Ewropa dirû ye. Xelkê Ewropa dirû ne. Ji ber ku îro hêz û quwet destê wan de xuya dike, zengînî di destê wan de ye, maldarî di destê wan de ye, ji ber ku di nava wan de yekîtî heye pişta hevdû digirin û xelkê Misliman jî ji hevdû belawela ne, di nava wan de îtîhad tune, piştgirî tune û xelkê Misliman jî Li qarşî Ewropayê yekî ku dewletekî ku dengê xwe bilind bike li rastê nemaye. Yani ew hêz û quwet di ti dewletekî de nemaye. Müslüman jî li qarşî wan xwe wisa mecbûr dibînin. Hadê em rabin em herin em jî bi wan re hevaltiyê bikin bira me paş nebînin. Bira me bi vê meselê de navê me nekin ewkê lîsteya terorê. Bi vî çavî ji wan tirêqê ew ê herin Ewropa, ew ê Ewropa wan qebûl bike, ew bêje herê hûn baş in, hûn hêja ne. Di çavê Ewropa de xelkê Misliman, xelkê Îslamiyetê, hebûna Îslamiyetê di zihniyeta stratejîstê Ewropayê, evê ku li wan pêşiyê ne, evê ku li serî ne, evê ku wan îdare kirine, evê ku ji wan re stratejiyê bi 50 sala, 100 sala derxin rastê, di çavê wan de hemû Misliman terorîst in. Tu çi jî bikî navê te terorîst e li ba wan. Yanî tiştê ku ew dikin jî Tiştê ku zulma ku ew dikin, qetlîamê ku ew dikin, kuştinê ku ew dikin, heyatê li ber wan kuştin û qetlîam û zulmê ku dikin ti carî dengê wan dernayê. Ma min nizanim Amerîka li Efxanistanê bi hezar tona bomba avêt, sebiya kuşt, pîreka kuşt, di mekteba de însana kuşt, di camiya de însana kuşt. Feqet ti rokê Ewropa dengê xwe nekir. Amerîka li Iraqê ket nava Iraqê bi milyona Însana qetil kirin, însana bêmal kirin, însana bêrûmet kirin, li ser malên wan rûniştin. Di ti deng paşiya paşî jî tiştê ku ji însana re îdia dikirin, îdiayê wan derneket rastê, îspat jî nekirin, dîsa jî kesî nepirsî. Mal û serwetê wan tevekê revandin, zêrê wan, xezîneyê wan, petrolê wan tevî birin ji xwe re. Kesî nego yanê hûn çima vî karê dikin. Yanê a dawiya dawî îro li ber çavê dinyayê zulm û qetlîam tê kirin. Li ber çavê dinyayê canlî yayînê de yanê Wextê ku di televizyona vedikê her tişt aşîkar li rastê di vê dewra teknolojiyê de di dewra bîlişimê de ev zulm û qetlîam li ber çavê însana tê kirin. Her kes dibîne ku wa qatil qatil e, wa zalim zalim e, wa wehşî wehşî ne. Û bi halekî pir perîşan ketine xelkê Müslümanê wê derê Filistîn xelkê Gazeyê. Dîsa jî Ewropa li ber viya dengê xwe bilind nake. Xelkê wê herê ehlê ku însanê ku icdam wan re heye, însanê ku însaniyetiya xwe hinda nekirine, wana di kolana de dengê xwe bilind dikin. Heta di nava wan de evê ku protestoyê gelek girîng dikin hene. Mesela yek askerekî Amerîka di tê de wezîfedar bû, di artêşa Amerîka de wezîfedar bû, rabû got li ber vê zulm û wehşeta ku Amerîka hevaltiya vê zulmê dike, li hember vê zulm û wehşetê îndî ijdanê min tehemil nake, ez ê vêga protestoyeka pir girîng bikim, ez zanim ku ew ê li min pir eziyet çêbibe, ez ê pir pê biêşim, feqat li ber êşa zarokê Xezzeyê dîsa jî ne tiştekî ye û hanî agir berda bedena xwe, benzînê li xwe kir û agir berda bedena xwe. Heta ku dengê wî hat birînê di nava pêtiyê agir de, di nava alavê agir de jî digot Free Filistîn, Free Filistîn, Filistîna serbixwe, Filistîna serbixwe. Yanî ev ya Filistîna serbixwe a azad bi vî awayî dikir qêrîn heta ku dengî wî hat birînê. Însanê wisa di nava wan de xîretkêş, însanê merhemetdar, însanê bi ijdan jî di nava wan de hene. Ne ku em vê protestê em bêjin însan re tewsiye dikin, feqat îndî tehemilê tehemila însaniyetê zulm û wehşetê qebûl nake, vê wehşetê qebûl nake, lê belê dîsa jî serokê Ewropa, pêşkêşê Ewropa û ev wanê ku li ser navê medeniyeta Ewropa xeber din, dîsa jî ew zerreyê misqalê merhemeta însaniyetê, wijdanê însaniyetê bi wan re nakeve hereketê. Di vir de tiştekî din balkêş e mamoste xeberdana û pişekir birî vaye ji ser şerê Rûsya û Ukraynayê ne şaş bim du sal derbas bûn. Eger bê bîra cenabê we jî dema ku şerê di navbera Rûsya û Ukraynayê de dest pê kir, sivîl hatin kuştin, mixabin. Kesên ku Kêm cara hatin kuştin, belê. Sivîl hatin kuştin. Dema ku sivîl hatin kuştin, ew Ewropayê ku îdarevanên wan welatên Ewropayê yên ku aniha li hember vê qetlîama ku li Xezzeyê tê kirin, xwe ker û kor û lal kiribûn, rabûn dinyayê rakirin ser piya û Gotin sivîl tên kuştin, Rûsyayê sivîl kuştine. Wa wêlakik rakirin, tofanik rakirin, çûne Ukraynayê, Ukraynayê serdanan kirin. Ji vê yekê gelo em karin fam bikin, ê ku bê kuştin dema ku misilman bê ti qedr û qîmeta wî kesî yan jî wê kesê li ber çavê nezerê wan îdarewanên dewletên emperyal tune ye. Em karin vê yekê bibêjin derheqê vê yekê de. Aynen em karin wisa bêjin. Ya rast ew e. A di çavê nezera pêşkêşê Ewropayê de, serokê Ewropayê de xweyna Misliman û kêçekî bi qanda qîmeta xweyna kêçekî xweyna Mislimana nehêjaye li ba wan. Ewqa bêqîmet in. Ne Misliman tenê. Wela xaçperest be jî eger ne Ewropayî be li ba wan qîmeta wî tune. Di çavê wan de însan sadece Ewropalî ne. Wexta ku xelkê Ewropa koç bûn çûn nava Ewropa, xelkê Ukraynayê di pey şer de çûn Ewropayê, hemen wan himêz kirin, hemen cî ji wan re vekirin, derhal ji wan re avayiya çêkirin, wan kirin mala di wan ji bo ku li nava xelkê dewêlê Ewropa de rehetiyek bi rehetî Meskûn bibin, ji wan re ciya çêkirin, avayiya çêkirin, rê çêkirin, polîtîkaya xwe li ser viya ava kirin. Di çavê wan de xelkê Ukraynayê dîsa jî nêzîktirê xelkê Ewropa ne. Yanî tu binêrî ji nava xelkê Asyayê, xelkê Orta Doğuyê ku ji re dibêjin, ji gorî zîhniyata wan de xelkê Afrîkayê jî, xelkê Orta Doğuyê jî, xelkê Asyayê jî bi çavê însaniyetê li vana nanêrin. Yanî ev psîkolojîk fikriyata wan ji temelî wî de Li ba serokê Ewropayê, evê îdarevanê Ewropayê faşîzm heye, faşîzm. Ew faşîzm di koka wan de heye. Ne îro tenê, yanî sed sal berê jî ew wisa faşîst bûne, 500 sal berê jî wê faşîzma wan hebûye. Dema ku xelkê Amerîka li wê derê ku çûne ji Ewropa koç bûne, çûne xelkê wê derê kuştine û li ser erdan wan rûniştine û li wê derê navê Amerîka Birleşik Devletlerî dewletekê ava kirine. Paşê ji xwe re gotine ku ev hebûna xelkê Ewropa hatina vira ji wan re lutfekî ye. Bi xêra xelkê Ewropayê ev vanê ku li vira ne. Medeniyetê nas kirine. Yanî medeniyetê hebûna wan medeniyeta dibe wesîla medeniyetê, çûna medeniyetê. Bi vî awayî xwe tetmîn jî kirine ji însaniyetê re bi vî awayî dane qebûlkirin. Yanî ya herî mezin ew e ku xelkê Ewropa herin ku derê, li wê derê medeniyet ew e ji wan re bi vî awayî ji xwe re rê jî didin pêşiya xwe. A dawî de em dikarin vêya bi çavê serê xwe me dîtiye ku xelkê Ewropa faşîst in. Ne xelkê Ewropa, îdarevanê wan, miletê ku li wê derê ev ê stratejiya wan didin pêş faşîst in, neyarê însaniyetê ne û dirû ne û ji aliyê rehm û ijdanê însaniyetê re ne rehm ne ijdaniyet bi wan re di tarîxê de jî tune bûye, îro jî tune, sibê jî ji wan ti hêvî û tiştekî gere mere ji wan hêvî neke. Îro gere Misliman li ser koka xwe, li ser asasa xwe rabin piya, li ser medeniyeta Îslamê dîsa destê xwe bidin hevdû, edaletê temamê edaleta Îslamê li temamê dinyayê gere dîsa tesîs bikin. Ne ji bo Misliman e tenê. Ciyê ku Misliman di tarîxê de, di dîrokê de Misliman li wê derê bi cî bûne, li wê derê ji her kesî re edalet hebûye, wekhevî hebûye, huzûr hebûye. Li wê derê her kes bi rehetî rojê xwe dewam kiriye, jiyana xwe dewam kiriye li ser fikrê xwe, li ser ramana xwe, li ser asasê temelê baweriya xwe çi be, çi lazim be bi wî şeklî rehetî ew ka xwe dewam kirine, jiyana xwe dewam kirine. Feqet çi wext Ewropalî ciyê ku ketine kê li wê derê zulm hebûye, talan hebûye, wehşet hebûye. Îro jî wisa ye, sibê jî wisa ye, ji Misliman gere hindî hişyar bibin, gere hindî çavê xwe vekin, gere xelkê Misliman ji bo ku li hember vê hêz û quweta Ewropa ku destê wan de ye li hemberê temamê dinyayê di elehiya temamê Mislimana bi çi şekilî bixwaze bi wî şekilî tîne tesîs dike û dişxulîne diemilîne gere li qarşî viya Misliman hindî li ser koka xwe li ser asasê medeniyeta xwe gere bi quwet bibin, hêz bibin, medeniyeta xwe nas bikin û li xwe medeniyeta xwe xweyî derên ji bo ku însaniyet îndî edaletê nas bike, ji bo însaniyet îndî başiyê, xweşiyê, huzûrê bibîne. Îro însaniyet muhtacê îslamiyetê ye. Em viya zanin, em viya dibêjin, me ji viya ji temamê bûyerê tarîxê ku me xwendiye û îro li Xezzeyê, li Filistînê li ber çavê dinyayê tê rastê, tiştê ku em li ber çavê me em dibînin, Em viya ji temamê van tiştan em viya fehm dikin. Îro însaniyet muhtacê îslamiyetê ye. Îslamiyet dîsa gere were, edalet tesîs bibe, huzûr tesîs bibe, xweşî tesîs bibe, wekhevî tesîs bibe, însan li ser fikr û ramanê xwe, li ser baweriyê xwe bi rehetî dîsa jiyana xwe bira dewam bike û ne li Mislimana tadê bibe, ne li Xirîstiyana tadê bibe, ne li Yahûdiya tadê bibe. Ne Yahûdî ji ber ku Yahûdiye bira tadê bivîne, ne Xirîstiyan ji bo ku Xirîstiyana bira tadê bivîne, ne Misliman jî bira ji ber ku Mislimana bira tadê nebîne. Belê mamoste ez dixwazim bi vê pirsê dest pê bikim. Weke ku cenabê we jî dizanî di sûyekê Adarê de hilbijartinên mehellî hene yê şaredariyê û wekî dî muxtariyê û çend tiştên bi vî awayî. Dema ku em lê dinêrin çiqa ji hilbijartinê re hindik dimênî, uslûba ku tê bikaranîn, axaftinên ku tên kirin û çûyîn hatinên ku tên kirin her ku diçe zêdetir dibe. Bi çi awayî? Ez ê bibêjim îftira li hev du davêjin û xeberdanên nexweş li hember hev dikin, gotinên nexweş dikin. Biya we win wek siyasetmedarekî, biya we divê uslûba ku di dema xebatan de tê bikaranîn divê çawa bê? Qanda 7-8 meh berê hilbijartinekî umûmî me derbas kir. Di wê hilbijartinê de jî dîsa hinek partiyê ku navê wan li piyasê gelek zêde tê telefûz kirin. Ekserî tiştê ku vê dibêjî ev ya ji xwe re kirin rêz û edet. Çawa kirin rêz û edet? Ew partiyê ku ji vî miletê re ti Projekî wan tune. Tişkî ku ji vî miletê re we'd bikin, miletê bi wî we'dî gazî gazî partiya xwe bikin ji ber ku tune bû. Ew ê çawa xwe navê xwe piyasê bidin nasdarî, bidin naskirin. Li ser viya fikirîn û gotin en êsî ya rast ew e ku em dev bavêjin Hudaparê bi vî şeklî em ê xwe bi miletê bidin qebûlkirin. Yanê temamê siyaseta xwe li ser êrîşê Huda Parê ava kiribûn û bi vî awayî li her meydana de, di her qada de, di her bernama de rabûn û rûniştina wan û xeberdanê wan û we'd û programê wan her tiştê wan bi her awayî sadece behsa Huda Parê kirin û di eleyha Huda Parê de îftîra û manîpulasyon û tu bêjî Virr û derew çi heye hanin rastê bi van tişta gotin qe ew ê bi ser kevin. Yalnız xelqê me, miletê me tenezulê wan virrê wan û bi wan manipulasyê wan, bi wan derewê wan û wan îftirayê wan lê ji teref xelqê me ve, miletê me ve, ji xelqê temamê Tirkiyeyê ve qebûl nedî kesî li wan bi van tişta xelqê ku çavnas in, xelqê ku zanan e, xelqê ku şiûrekî bi wan re şiûra însaniyetê hebe, van tişta qebûl nekirin, anîn zêdetirê wî heta însan daha zêdetir bi Huda Parê ve eleqedar bûn, taqîb kirin, hatin bernameyê me xwendin, hatin teşkîlatê me bi me re ketin têkiliyê. Evê ku nas evê ku bi me re ketin têkiliyê, evê ku bernameyê me xwendin, evê ku me re meraq dikirin û hatin bi me re xeber dan mijûlayî, hemû jî gotin ya tiştê ku li we ji we re dibêjin evana temam vir û derew in ku li aleyha we tiştê ku dibêjin temam e projê we projê medeniyetê ne li ser ji bo însaniyetê evana tev tiştê baş in, tiştê qenc in. Û di dawiya hilbijartina wekaletiyê de meclîsê de jî Elhamdulillah em ser ketin tev temamê vir û derewê wan tev weka hîle hîleyê ku Xwedê Teala dibe hîleyê şeytan zeîf in ticarî bi ser nakeve hîleyê wan jî weka hîleyê şeytan zeîf bûn û Xwedê Teala wê firsetê neda wan ku bi ser kevin a bi ser ket jî dîsa bernama me bû dîsa partiya me bû me temamê meqsed û hedefê me bi cî hanîn armancê me bi cî hatin di vê seçimê de jî dîsa Ji wê seçima berê hilbijartina berê evê ku aqil negirtine, evê ku ji miletê me re tu we'dkî, tu projekî, tu xizmetekî bikin di destê wan de tune, radibin, rûdinên derheq Huda Parê ji însana re li qarşî însana vir û derew û îftîra û manîpulasyon şev û roj bi vî awayî dixwazin dîsa însana re ji li qarşî van mileta Dixwazin bi alxiyê wan bileyzin, dixwazin bi zihniya wan bileyzin û şolî bikin zihnê însana, belkî tewecuha însana ji vê ewkê dûr bikin. Ji îlgî û eleqa ku bi Huda Parê di nava miletê çêbiye, dixwazin jê dûr bikin. Yanî di meclîsê de mesela 600 hev wekîl îro çûne meclîsê, ew 600 hev wekîl di nava wan de 4 hev wekîlê me hene. Yanî Tiştê ku xerîb e, tiştê ku ecêb e, van çar hev wekîlê me derxî dibine 596 hev wekîl. Tiştê ku 596 hev wekîl ji wan hêvî nakin, dibêjin ev van çar hev wekîla ew ê Huda Par bi cî wêne. Ewqa jî ji hebûna Huda Parê, quweta Huda Parê, ewqa jî ji bandora Huda Parê ewka wan heye, tirsa wan heye. Çima? Çunkî fikriyeta Huda Parê Heqîqeten li ser asasê îslamiyetê ye, li ser asasê însaniyetê ye, tiştê ku ji însaniyetê re, tiştê ku ji îslam ji xelqê me re çi lazim be, em wî tînin rastê, em wî tînin ziman. Ji ber ku xelq însanê ku li me godarî dike dibê heqeten ev ê ku tiştê ku Hûn dibêjin ji bo însanetê elzem in, ji bo miletê elzem in. Em çi dibêjin? Em dibên dirûsta siyaseta rast, siyaseta dirûst. Em dibên bira bi virra û bi dera û bi hîla û bi pîla însan li qarşî li hemberê hevdu reqabetê nekin. Em dibên ev hilbijartin nîhayetinde hilbijartin e. Ew 21 Adarê çawa ku 24 Gulanê 28 Gulanê derbas bû çû her kes gihîşte meqseda xwe kî çi stendibe ji xwe stende ê ku ne stendibe jî ji wê şûnda Hilbijartin diqede, em dîsa li rûyê hevdû dinêrin. 31 Adarê de jî em dîsa li hember hevdû rûnên, em dîsa cîrantiya hevdû bikin, em dîsa ji hevdû alişverişê bikin, bey'ê bikin, em ê bi hev re li qada, li meydana em ê werin cem hevdû. Yanî ne hêja ye ji bo hilbijartinekê em li hevdû îftira bikin, li hevdû zulmê bikin, em li hevdû virra bikin, derewa bikin, li qarşî însana em vê tehdê bikin. Ev ya Yaqişmişê însana nabe, yaqişmişê siyasetê nabe. Em bi vî çavê li siyasetê dinêrin. Ji wê binê em dibên siyaseta me a rast e, a durist e. Heyra hûn xeravî bikin jî em bi we re xeraviyê nakin. Hûn virra bikin jî em li we virra nakin. Hûn îftira li me dikin jî em li we îftira nakin. Li kes nikare ji me re bêje heyra rojekî namzetê Hudaparê, serokê Hudaparê li ciyekî li partiyê dinêka. Li ser bi vir û derawa derheq wan tiştekî li meydana li li di nava însana de tiştekî hatiye gotin ji teref wan de. Feqat ê dinêka partiyê dinêka radibin rûdinên derheq Hudaparê vir, derew, îftîra bi vî awayî dixwazin di çavê însana de Hudaparê bixînin ji bo ku însan têkiliyê wan û Hudaparê çênebin. Feqat yanî em viya bawer in însan aşiqê rojê ne, însan aşiqê ronayiyê ne, însan aşiqê heqîqetê ne, însan îro muhtacê durustiyê ye, muhtacê rastiyê ye, muhtacê tewazuyê ye, yanî bi vana îlgiya însana dikişîne û em bawer in û em zanin di hevalê me de, di partiya me de, di bernameya me de, di stratejiya me de, di xebatê me de hemû van tişta di Hudaparê de mewcûd in. Kî xeraviya xwe dike bi xeraviya xwe re bimîne. Û em ji wan re dibêjin heyra wisa nekin, xeletî nekin, vê xeraviyê bi miletê xwe nekin. Milet berê miletê nedin hevdu. Gêncan nexirînin. Çaxan gênc wan zêhna wan dileyzin, fikrê wan şolî dikin, wan dixapînin bi awakî ji bo çend hevrayê ku hûn ê bisînin kêm û zêde yanî sê rojê dinyayê nehêjaye ji bo ku hilbijartinekî berê gênca hûn bidin hevdu, berê însana bidin hevdu, di nava însana de, di nava vê toplumê de, di nava vê civakê de ew kê tekin nava wan, neyartiyekê tekin nava wan, rêkî wan ji hevdu biqetînin ya berê wan bidin hevdu, ev ya ne tiştekî durust e, ev ya ne tiştekî qenc e, ne tiştekî baş e. A her kes ji me bira fikrê xwe deyne rastê, gotina xwe bêje, heqîqeta xwe bêje, projeyê xwe bêje, bira weadê xwe bêje. Em çi wead dikin ji însanan re? Nihêrtina me yê siyasetê, xizmeta me yê talibê me yê talibbûna me yê xizmetê sebeb çi ye? Bira her kes fikriyata xwe bêje, heyra milet kê qebûl dike em qebûl in. Me qebûl kir ku tiştê ku me ji wan re got bi serê wan ket, ew ê qebûl bikin yan qebûl nekin ew zanin. Lê îca tiştê ku li ba te jî projeyekî hebe, fikrek te hebe, heqîqeten weadekî te ji bo xizmeta însana hebe, derxe rastê. Ema fikra te tune, weadekî te tune, projeyekî te tune ji bo însana tu xizmetê bikî. Feqat ji bo ku xizmeta te tune, Projeyê te tune, wadê te tune, tu radivî bi îftîra li hevalê xwe yê ku di siyasetê de reqabetê bi te re dike, tu li wî îftîra dikî, li wê heqaretê dikî, li wê tehdê dikî, ev ya ne siyaset e, ev ya siyaset nîne, ev ya neyartî ye ku tu dixwazî di nava miletê de fitnê çêkî, dixwazî berê însana bidê hevdu, ev ya îxanet e bi miletê re. Ev ê ku di vê xizm bi vî şeklê siyaset dike, bi vî şeklê hilbijartinê dewam dike, ew ya Xayintiya mezin bi miletê re ew dike. Gere miletê me jî li ber van însanê ku bi vê meqsedê, bi vî şeklê, bi vî hawayî dixwazin hilbijartinê dewam bikin, gere miletê me jî li qarşî wan, li hember wan hişyar bibin, gere wan nas bikin, meqsed û gaya wan bizanibin û gere prîm nedin van vê siyasetê. Gere siyaset bi vî şeklî di sal û dewran derbas bû, min Ewqa sal siyaset hilbijartinê dî di siyasetê de kesî bi vî şeklî ewqa vir û derew û îftira min nedî. Her ku Hudapar hatiye rastê ji bo ku pêşe Hudaparê qut bikin, ji bo ku pêşe Hudaparê bigirin îş û karê wan radibin îftira û derew û bi virra vî miletî gaya wan Bi vî awayî bidin sekinandin. Feqet ew ê nesekine. Înşallah Teala çawa ku çardê Gulanê de milet prîm nedaye wan, di 31 Gulanê de jî milet bi ji wan bawerî nayne. Ew dîsa jî milet tewecuha xwe nîşanê vê durustiya siyasetê, vê rastiya siyasetê, vê heqîqetê, vê qenciyê û vê dilxwaziyê û vê xizmetê van wad û proja muheqeq ku ji teref Hudaparê tînin rastê li qarşî miletê me, ew ê milet wê tewecuhê nîşan bide. Îro jî em wê tewecuhê dibînin. Partiya me bi îzna Rebbê Alemê di vê herêma me de ba xusûs ew ê gelek Tiştekî muhîm, dawiyekî muhîm ew ê derxe rastê û milet înşallah û teala dibêjim em wisa dibînin, wisa tê rastê ku însanê ku bi em wan re têkilî dikin gelek kêfxweşî didin bi partiya me re, têkiliya wan, eleqa wan gelek zêde ye. Ew ê surprîzekî pir mezin bikin înşallah û teala. Înşallah. Keko te qala gelek tiştên xweş kir, te got siyaset Divê bê nîqaş, bê gengeşî, bê îftira derbas bibe. Lewra hilbijartin derbasdar in. Ê mayînde têkiliye di navbera însana de. Em li herêmekê dijîn, em rûyê hevdu dinêrin, ew ê hilbijartin xelas bin, dîsa me li deriyê hevdu bixin, em cîranê hev in, em li rûyê hev dinêrin. Li sûk û bazaran li rasta hev tên. Têkiliyê me bi şikilkî berdewam dikin. We çarçevekek ji bona siyasetê danî we got zimanê ku lazim e bê bikaranîn çêker bê, ne xera xera nekê. Dema ku em li vê dinêrin weke ku bê bîra we jî berî vê çendakî musabeqeya futbolê hebû li Batmanê, li Êlihê. Namzedê Hudaparê yê şaredariyê yê Êlihê birêz Serkan Ramanli û her wisa parlamenterê Hudaparê yê Êlihê ye çû stadyumê musabeqeya ku dihat lîstin temaşe dikir. Di heman demê de namzedê şaredariyê yê Partiya Demê jî li wir bû. Bi şiklekî her du namzed hatin ba hev, bi şiklekî xweş hatin ba hev du bi hev re wê musabeqeya ku dihat lîstin temaşe kirin û terefdarên wan tîman jî piştgirî dan wan li pey wan sekinîn, dilgeş bûn, kêfxweş bûn. Heta vê der tiştekî gelekî xweş bû, çêker bû. Germahî xist nav însana. Lê piştî ku ev sûret hat girtin û hat serwîskirin di medyaya civakî de tofanek hat rakirin. Heta tofaneke wisa hat rakirin, bêbextî hatin kirin, dîsa derew hatin kirin û di taliyê de jî namzedê demê Mehdî Öztüzün ji partiyê hat îxrackirin. Heta çend daxuyanî jî dan. Dema ku em van daxuyaniyê ku we dan di çarçova siyaseta ku lazim e bê kirin de û dema ku van tiştên ku hatine kirin û dixwazin tê xwestin bê kirin. Em va her diya bine ber hev tiştekî çawa derdikeve holê? Gelo derdê kesên ku dibêjin qaşo em siyasetê dikin derdê wan çi ye? Gelo dixwazin tifaqek di nav xelkê de çênebê? Gelo aştîkek, aramîkek, huzûrek di nav xelkê de tesîs nebê? Derdê van kesan çi ye? Kerem kin. Yani wisa xuya ye ku avê ku tu dibêjî derdê wan di nava miletê de ew ê ew kê çêkin, huzûrsiziyê dewam bikin yani. A rastî di dema ku em ketine siyasetê ji roja ewil heta îro siyaseta me, polîtîka me yê, stratejiya me yê ku em dixwazin di siyasetê de valayîkî ku me dîtiye tê de ew e ku em dibêjin ba xusûs derdê me xizmeta însana ye, xizmeta xelqê me ye. Tiştê ku miletê me serê çend sala ye ku nedîtine em dixwazin bi kar bînin milet bêje va siyaset ev e. Ev ji wê bûne em dibêjin Durust siyaset gerçek edalet. Yanî siyaseta li ser durustiyê, bi durustiya xwe em siyasetê bi cî bînin û edaleta me jî berra be. Yanî berra em edalet ne bi ser ziman ku em dibêjin. Em di nava miletê de ev serê çend sale ye ku miletê nedîtê wê edaletê em dixwazin tesîs bikin. Ji vî awayî de di siyasetê de Dema em ketine kê valayîkî hebû, me xwest vê valayiya di aliyê siyasetê de ku li meydanê heye, em wê valayiyê em temam bikin. Bira însan bivînin ku va siyaset çawa tê tesîskirin veya siyaset çawa tê kirin, bira însan bi wî şekilê bibînin. Feqet bi vê siyaseta ku heta îro li meydanê li ser niqaşa, li ser xirecirê, li ser pevçûnê hebûna xwe ava kirine, ev ya li xweşa wan naçe. Yanî daîma îlla ew ê li hineka îftîra bikin ji bo ku xwe bidin qebûlkirin bi îftîraya, bi virra, bi derewa, bi alxî manîpulasyona daîma ew ê bi vî awayî ew ê xwe bidin qebûlkirin. Bi vî şeklî di nava miletê de ewka xwe, fikriyata xwe bi wan wan xapandine, wan xirandine, bi vî awayî hebûna xwe dewam kirine. Îca îro tên dinêrin ku li meydanê namzetê me û serokê me û siyasetmedarê me, endamên me ciyê ku li wê derê ne hevalê çêkirinê ne. Hevaltiya wan li ser başiyê ye, li ser huzûrê ye, li ser têkiliya qenc e, li ser başî ye. Dinêrin ku ev ya di nava miletê de ew dibîne, eleqe dibîne, ev ya li xweşa wan naçe, bi vî awayî dixwazin vê têkilî û eleqa di nava miletê de ji bo ku ji rakin, dixwazin dîsa bi virra bi derewa viya dewam bikin. Berî ku ez werim we bernameyê min temaşe kir, birêz Ramanlî li navçeyeke Batmanê neçaş bim li Hezoyê bû. Çû serdana lokalên hilbijartinê yê AK Partiyê û yê Demê û partiyeke din. Dema ku çû însan bi şiklekî xweş ew pêşwazî kirin, bi şiklekî dilgermahî xêratin dana wan. Minasebeteke pir xweş hebû di nav wan de. Ev xweşbûn, dilgermahî çima însana aciz dikî? Ji însan qesta min jî îdarevanên kesên. Siyasetmedar. Navê aslında yani millet viya gelek xweş dibe. Tu nerî ew lokalê ku ji bo hilbijartinê tayîn kirine xelqê wê derê bîle bi çûna namzetê me gelek kêfxweş in. Yani li wê derê dilê wan germ dibe di nava însana de ew minasebeta însaniyetî ku çêdibe viya gelek însana kêfxweş dike û xelqê me jî va serê 30-40 sale di nava xelqê me de ew xirecirê ku çêbûye milet jê aciz bûye milet indî pê yekcar ji vê siyaseta ku bi xirecirê hatiye avakirin milet yekcar dixwaze indî ji nava vê miletê dûr bibe rabe ji wê bûnê îhtiyaca miletê bi vê siyasetê jî heye bi vê xizmetê jî heye yan eviya heye Eviya evê ku bi vê xirecirê, evê ku bi vê bi vir û derewa heta îro xwe kirine pêş, siyaseta wan pêş ve çi ye, eviya li xweşa wan naçe. Eviya qebûl ji wan re ji teref wan de nayê qebûlkirin. Çima nayê qebûlkirin? Ya derheq însanê ku li wan vir û îftira kirine, ji wan re li ser wan derewa kirine, di çavê însana de wan weka însanê ecnawir dane nîşandin, dinêrin ew însan ketine nava miletê û xelq Wan hemêz dike, bi wan re têkilî nîşan dide, xelk divîne ku van însana însanê berra baş in, qenc in û dixwazin ji bo xizmetê heqeten bi kar bînin. Xelk dibînin ku xelk ku di nava wan û xelkê de vê têkiliyê çêdibe, di nava miletê de ev têkilî û eleqe û ev dilgermî çêdibe, ev xweşî çêdibe, ev ya siyaseta wan tiştê ku heta îro vir û derewê wan dertê rastê. Yanî nihayetinde polîtîkaya ku heta îro dewam kirine tev diçe boşê, tev Bi avê de diçe. 30-40 sala viya li ser viya siyasetkî danîne. Îro dinêrin ku ew siyaseta li ser vir û derewa ava kirine îro tevek pelişiye. Yanî di çavê însana de weka sihirbaza însana xapandine, însana xirandine, tiştê ku di çavê însana de dane nîşandan îro ew ya temam ew perda ser çavê însana rabiye û însan heqîqetê dibînin, rastiyê dibînin kî bera xêrxoz e, kî hevalê vî miletî ye, kî dixwaze ji vî miletê re xizmetê bike, kî berra dixwaze dostanî, bi qencî, bi biratî were ji vî miletê re hevaltî bike û kî neyartî dike, milet vana dibîne. Heqeten evê ku neyartiyê dike dertê rastê, ev ya tabî li xweşa wan naçe, ev ya vê siyaseta wan ew dibe. Li paş dikeve di nava miletê de. Ji ber vê yekê dixwazin vir û derewe ku ava kirine dewam bikin. Baxusûs îca mesela Batmanê ku te hanî ziman yanî namzetê me Serkan Ramanlî û namzetê ew partiya ku te behsa wê kir namzetê wan ji berê de nasîtiya wan heye û ew têkiliya wan bi hev re çêbûne têkiliya wan ji berê de heye têkiliyeke kevn e yanî dostane berê de têkiliya wan hebûne heta namzetê me Serkan Ramanlî wekîltiya avukatiya namzetê dinêka ê li hemberî wî jî kiriye. Ji ber vê ji ber vê nasîtiya wan dewam kiriye heta îro. Ji vî awayî de namzetê me yanî dema ku namzetê wan bellî bû, namzetê me wê çaxê bellî bû yanî li rastê bû. Feqet namzetê wan dereng tayîn kirin. Feqet wexta tayîn kirin lê heqaret jî kirin. Hilbijartin gotin em ê namzetê xwe bellî bikin. 80% par ray stende jî di nava partiya xwe de teşkîlatê xwe de xelkê wê derê teşkîlatê wê derê ray danekê jî dîsa wî nekirin namzetê pêş wî kirin jê re dibên eş başxan yanî Evê ku navê wî dibe belediya başxanî di resmiyetê de yeka pîrek hanî ji derva de jê re tayîn kirin qeyûmekî danîn serê wî. Ev ya tabî di nava xelkê wan de di nava xelkê Batmanê de nexweşî çêbû însan pê re hesiz bûn tabî yanî îra tu însana tiştekî datîne ber wan bernamekî datî ber wan paşê ev tiştê ku bername tê rastê tê meydanê dawiya dawî tu îrada vî miletî qebûl jî nakî. Çima qebûl nakî? Tu dibêjî na wele tiştê ku we qebûl kirî tiştê ku we bellî kiribe jî li ba min qîmeta wî tune ez ê yekî di nêka têkim şûna wî bi vî awayî xelqê xwe jî ew kir yanî bêqîmet kir, bêrûmet kir ji vî awayî. Yanî di nava wan de ew wê nexweşînî ew huzûrsizî ji berê de roja ewil de dest pê kiribû. Li ser van mesela dirêj kirin, dewam kirin, gotin ka em ê çawa bidin hevdu, em ê çawa pişkî vê miletê aş bikin, sar bikin. Hanîn li ser vê meselê temamê ewka xwe Ji bo ku vê di vê meselê de xwe. Navê xwe derxin paqij derxin hanin ser wî fotrafî îca hinkî niqaş dana nîşandan gotin ev ya çi ye ya vê hal ev ya hal e ka viya vî şeklê hûn tên rû hevdu em viya qebûl nakin vî şeklê. Halbuki di nav xelqê Batmanê de û di nava temamê Kurda de jî gelek însan viya teqdîr kirin gotin heyra dehe partî ne em ne nayere hevdu ne em ne dijminê hevdu ne her du jî Kurd in her du jî Batmanî ne her du jî bi kurmancî xeber din her du jî li eynî bajarî de ji bo însanan re dixwazin xizmetê bikin yanî hatina wan û ber ba hevdu ji viya xweştir ji viya baştir ji viya bi qîmettir çi heye feqet Evê ku naxwazin huzûr bikeve nava vî miletî, naxwaze xweşî bikeve nava vî miletî, naxwaze aşîtî bikeve nava vî miletî ji vê tabloyê rehesiz bûn. Temamê rehesiziya wan, temamê huzûrsiziya wan a li ser vê meselê ye. Dibên bira aşîtî û bira xweşî û bira biratî li vê nava vî miletî de çênebe, saz nebe, bira surek daîma bira xirecir hebe di nava vî miletî. Ê heta kîngê? Heta kîngê hûn ê dewam bikin? Yanî dîsa jî hem namzetê me, hem hevalê me yê dinêka, hem endama me yê dinêka bi wan re nakevin wê minasebetê. Ev ê ku vê xirecirê dixwazin bikin jî hevalê me wê xirecirê bi wan re nakin. Xaya me, mexseda me ji vî miletê re em xizmetê bikin, ji vî miletê re em hevaltiyê bikin, vî miletê hişyar bikin. Em vî miletî Kêf û şahî bira bikeve nava vî miletî, bira pirsgirêkê wan û muhîm çi ne, em bikevin ser wan, derheq aboriyê pirsgirêkê wan hene, derheq aîlê de, maldariyê de, malbatê de pirsgirêkê wan hene, îhtiyacê zarokê wan hene, îhtiyacê wan ê yanî civakî hene, çi hebe temamê wan em li ser vana proje hazir bikin, em ji wan re bixebitin. Em berê xwe nedin hevdu, em temamê quweta xwe, hêza xwe li ser viya bixebitînin. Em viya dibêjin, em viya li pey viya ne. Îca Teqdîr a miletê me ye, a xelqê me ye. Di mesela Batmanê de jî xelqê Batmanê ji vî awayî de gelek hişyar e, gelek zana ye. Kî li pey rastî ye, kî li pey başî ye, kî li pey qencî ye wan dibîne înşallah. Keko hevalê li Reciyê dibêjin wextê me hindik maye, heşt deqê me maye, ez ê pirsa dawî bikim ji kerema xwe re pirsa ku min kir di navbera heşt deqe de tu binirxînî wê gelekî baş çêbê. Dû re me dawî li bernama xwe bînin. İnşallah. Weke ku cenabê we dizanî berî vê çendakî li Afyonê namzeda Serokatiya Şaredariya Afyonê ya CHP'ê neşaş bim navê Burcu Köksal bû. Dema ku li hember xelkê axaftinek dikir bi kurtasî vê yekê got, got dema ku em bûn şaredar, em bûn xwedî rayedar yetkî Ji xeynî Hudaparê û Partiya Demê ji her kesî re wê deriyê me vekirî bî. Ev gotin kir. Bele. Hûn wek endamekî rayedarekî Hudaparê vê yekê çawa dinirxînin? Kerem kin. Ew ya dema ku di serî de behsa vê meselê kir got em bibin şaredarê vê welatî em Ji partiya ku navê te behs kir, partiya Demê em nakin hundir. Em nahêlin were bikeve belediya şaredariya Afyonê. Paşê di medya civakî de gotin te Hudaparê ji bîra kiriye, Hudaparê çawa te bîra neaniye? Çima behsa Hudaparê kirin? Çunkî partiya wê a ku ew şexsiyet pêva girêdayî ye, navê CHP ye, Xalq Partîsî. Ew ya ji roja ewil de neyartiya Îslamê dike, neyartiya Mislimana dike, neyartiya Kurda dike. Bi vî awayî meşhûr e, di tarîxa xwe de jî meşhûr e. Zêhniyeta wê jî neyartiya Kurda û Îslamiyetê li wan bîye etîket yanî bi vî awayî. Gotin ecêb te çawa navê Hudaparê ji bîra kiriye? Ha got min ji Hudaparê ji bîra kiriye. Ê tamam got Hudaparê jî em ê bikin navê. Wî jî Kelîma xwe wê eka gotina xwe rast kir got îja dem û huda parê em nakin hundir. Binêrin ev hilbijartin hilbijartina mehellî însan ku here belediyê şaredar bibe şaredar kî bibe şaredar bira bibe heqê wî tune ku ji ti însanekî re bêje Ez filan partiyê nikarim bikim, ez nakim hundir. Ez filan partiyê nahêlim piyê bikeve hundir. Ev ya ji aliyê anayasê ve sûc e, qebahet e. Ji aliyê anayasa mewcûd ana ku temamê partiyê siyasî ku li serê faaliyet dikin, temamê faaliyeta wî girêdayê bi wê anayasayê ye. Makezagon e yanî. Ew ê makezagoniya ku ev ê siyasî partî temamê li serê tesîs bûne, ew ê makezagona temamê endamê partiya û temamê hilbijartina me eleqedar dike. Ji vî awayî de gotina wê qebahet e ji aliyê makezagonê ve, ji aliyê qanûnê esasî ve ev ya qebahet e. Gere sawciyê vê dewletê derheq wê vêga derhal soruşturma vekirina. Ama ew xîretkêşê sawciya malesef di van mesela de nayên rastê. Te hevkî hevkî sawciyekê xîretkêş em nabînin. A di diya însanekî ku însan be gere bêje ku xizmeta min ji temamê însan re ji temamê mileta re ji çi fikrî re dibe, çi rayedar dibe, çi partiyê re dibe bira bibe, raya wî ji kîjan partiyê re be jî gere ayrımê neke nava wan. Nava wan de ferqiyetê çêneke. Xizmeta şaredariyê umûmî ye. Ne ji partiya re ye. Yanî demekî ew însan werin serî vê gav da fikra xwe nîşan didin ku ewana dema werin serî ew ê xizmetê ji fikriya xwe re fikriyeta xwe re bikin, ji partiya xwe re bikin. Ev ê ku bi wan re heval in ew ê ji wan re belediya xwe pêşkêş bikin. Xizmeta belediyê, ewan rantê belediyê, ewan tiştê ku îmkanê belediyê lê xweyî ye ew ê wan tişta ji wan re pêşkêş bikin. Ev ya çîfte standardiya xwe û rûreşiya xwe û ayrımcîtiya xwe bi vî awayî nîşan didin. Eva eva sisiya tê tiştekî bêjî kerem. Yani ew ê jî dema ku bibin xwedî hêz û quwet wekû bav û kalên xwe ku di wextê wî de gelek zilm û zordarî li vî xelkê Misliman kiribûn. Heman tiştî wê dîsa bînin serê vî xelkê. Aynı min ê bihata ser wî ya. Tiştê ku weka ku te got binê CHP baxusûs di Ji roja ku CHP ava bûye heta îro va serê sed sal derbas bû, 101 sal ez dibêm xêr derbas bû ne wisa. 101 sal e ku ev CHP li Tirkiyeyê navê wê partî olarak heye. Heta îro vî miletî ji CHPê tu xweşî û tu huzûr û tu başî nedîtiye. Heta îro ji bav û kala me viya seh kiriye. Min ji bav û kalê xwe wiha seh kiriye û evê ku dewra CHP'ê, îqtîdara CHP'ê dîtine jî viya gotine, me viya di kitêba de, di pirtûka de xwendiye. Hebûna CHP'ê di îqtîdarê de sadece huzûrsiziyê haniye ji miletê re, sadece heqsiziyê haniye, sadece zulmê haniye, sadece tehdê haniye, sadece eziyetê haniye. Vî miletî di weka tayê ku di dereceyê de derbas dikî bi wî şeklî di eziyetê de, di tehdê de, di bin dara de, di bin îşkence de derbas kirine û ji bo ku xwe li pêş bihêlin, li serî bihêlin her türlü zulm û heqaret û qetlîamê kirine di vî welatî de. Baxusûs di herêma me de qetlîamê wan meşhûr in, zulma wan meşhûr e. Û ew partiya ku namzetê wan digo ew ê Dem Partiyê em nakin wê derê. Dem Partî jî tiştê ecêb di hilbijartina 31ê Gulanê de û çardê Golanê de, çardê Gulanê de û 28ê Gulanê de bê qeyd û şert got em ê destekê bidin vê CHP'ê. Rast e. Ji vî miletê re ji wan evê ku vî miletî li Diyarbekir, li Batmanê, li Mêrdînê, li Sêrtê, li vê herêma me me hemiya evê ku li ser navê Dem Partiyê bi emrê Dem Partiyê bi serokê emrê serokê Dem Partiyê çûne ray dane wan li teva heqaret kir. Îro gere îndê xelqê me evê ku ray dane wê derê kimê xwe didin ber xwe derxin deynin ser mesê ya bêjin evê ku ji me re gotin ray bidin vê CHP'ê. Gelo qe rûreşiya wan tune, qe tiştekî ku uzr û qebahetê ku ji xwe re îfade bikin ne mecbûr in ku îro werin ji uzrê xwe ji me re bêjin. Me bi çi halî, bi çi aqlî, bi çi weziyetî me bi van re hevaltî kir. Îro jî dîsa di bajarê mezin de dîsa jî di bin mesê de bi hevdu re têkiliyê wan dikin, dewam dikin ji bo ku namzetê wan di bajarê mezin de pêş kevin bi ser kevin. Ev ya rûreşiya herî mezin ji bo xelkê Kurda, ji bo însanê ku ez bêje ez Misliman im û însanê ku xîreta bav û kala pê re heve, xweyna xîreta xweyna bav û kalê wî pê re heve, Ev ya rûreşî, ev rûreşî jê re bes e, kafî ye. Em miletê xwe hişyar dikin, em dibêjin eyb indî eyb e, indî şerm e bi van însanan re evanê ku rayê we kirine ji xwe re weka kevok dibînin di çentê xwe de, bira bi vî halî, bi vê weziyetê bi we re vê muamelê nekin, we li qarşî vana rezîl nekin, bi li vanê ku di dilê wan de derheq we ew tiştekî niyetekî baş tune. Ne ji te re, ne ji te tenê re, ji ti însanê re di dilê wan de qencî tune, başî tune, xweşî tune. Ya vana însanê ku di dilê wan de her herî tu bêjî fesadî heye, şeytanî heye, xerabî heye. Yanî bi van însanan re meriv çawa têkilî bike? Dîsa jî hûn radibin bi van re têkiliya xwe dewam dikin. Gere. Faturekî ji wan re bibirinin diyanê em dibêjin. Baş e mamoste, wextê ku ji me re hatibû veqetandin li vê derê bi dawî bû ji bo nirxandin û şîroveyên we yên hêja mala we va. Êwe jî. Hûn xêra ser çave re hatin Xwedê xêra we qebûl kir bername me li vê derê bi dawî bû. Xwedê nesîb bikê di hefteyên pêş de dîsa em ê werin ba hev derheqê mijarên cuda de em ê nirxandina bikin mala we car din ava. Înşallah mala we jî ava be. Belê temaşevanê hêja, vê hefteyê jî em gaştin dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de emanetî xwe dabin.